Mizgîn Xelîl berdevka Kongra Star ya Herêma Firatê. Ji xwe wek ku tê zanîn ku êrişekî topyekûn yanî bi konseptekî giştî êrişekî li ser tevahî parçeyên Kurdistanê heye bi destê tevahî hêzên em bibêjin navdewletî û di serî de dewleta Tirk bo demên dawî çend rojên dawî êrişekî xwe êrişekî pirî berfereh û hovane li ser tevahî herêmên Bakur Rojhilatê Sûrê li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrê ji Dêrik hetanî Şehba êrîş dike ji nozdî mehê de dest bi van êrîşan kir. Ji xwe yanî wekû tê zanîn ne ku em bibêjin ji nozdî mehê de êrîşekî dayê destpêkirin. Ji xwe ji destpêka damezrandina Rêveberiya Xweser ve her tim êrîşên dewleta Tirk hebûn. Berî wê meselen bi riya çeteyên DAIŞ'ê meselen bi riya Cebhet Nesra yanî ne ku bi xwe kete vî şerî. Em bibêjin hinek tişte erkdar kirin ku vî şerî bike bes piştî ku em bibêjin binkeftina DAIŞ û Cebhet Nesra û tevahî terora xwe vê carê dewleta Tirk bi xwe yanî rûyê xwe aşkere kir û bi xwe şerek da destpêkirin çi li Efrîn, çi li Serîkanê, çi li Girî Spî û li tevahî herêmên Bakur Rojhilatê Sûrê bi balafirên em bibêjin ê keşfê bi hedefgirtina sivîlan yanî şerekî dabû destpêkirin. Êna jî çend rojê dawî dîsa careke din em bibêjin van êrîşana berfereh kirin û di encamê de em bibêjin qetlîamek li Dêrikê hate çêkirin, birîndar hene meselen wekî din em bibêjin li vê derkê em bibêjin hevalekî î rojnamevan ew ya jî hate birîndarkirin bi destê dewleta Tirk yanî di encama qesf û topbarana ku li ser herêmê dihate çêkirin. Yanî bi giştî merî dikare bi vî rengî binirxîne. Yanî êrîşekî ku hatî çêkirine ev êrîşa em bibêjin me got jî ji destpêka damezrandina Rêveberiya Xweser ve Ev tê manê ku wekû hêzekî desthilatdar, wekû hêzekî faşîst ji bo ku berdewamiya desthilatdariya xwe bike, desthilatdariya xwe berdewam bike, vê êrîşê li ser hêzên demokratîk, hêzên ku xwe bi xwe bi rê ve dibin, hêzê ku em bibêjin xwedî îrade ne, bi baweriya xwe sîstemekê bi rê ve dibin, dixwaze wekû em bibêjin êrîşekî hêzên desthilatdar li ser hêzên demokratîk bi vî rengî daye destpêkirine. Yanî gelekî em dikarin bibêjin di destpêka şoreşê de em bibêjin wekû gelê Kurd pêşengtiya gelê Kurd şoreşek hate destpêkirin. Niha jî tevahî pêkhateyên di herêmê de cî xwe bi hev re digirin di nava vê şoreşê de ku şoreşekî em bibêjin dengvedanek li tevahî dinyayê hate çêkirin. Feşbûyî vê yekê dewleta Tirk û em bibêjin tevahî hêzên desthilatdar e pê ve ji tirsa ku em bibêjin dawî li desthilatdariya wan were yan dawî li faşîzma wan were ji ber ku Niha em bibêjin sedsal jî xwe nû dike yanî em ber bi sedsalekî nû ve darin yanî îtîfaqiya Lozanê hevpeyvan hevpeymana Lozanê êdî careke din em bibêjin wê bervedawî biçe fe ji ber vê yanî dewleta Tirk zaten ji xwe mehê pêncan jî ber hilbijartinan ve jî darê. Ew ya jî tirsekê li ser desthilatdariya wî çêdike ji bo ku di hilbijartinan de bi ser bikeve ji bo ku hêzekî demokratî ku dawî li desthilatdariyê wî wînê nemîne yanî bikaribe em bibêjin xwe di van hilbijartinan de bi ser bixe. Ji ber vê yanî êrişekî bî navber, êrişekî ku şev û roj kîlî bi kîlî li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî tê çêkirin. Yanî bi armanc û hedefê ku em bibêjin işte hêzên me ê demokratîk, hêzên me ê ya sîstema me ê xweseriya demokratîk têk bibe yan tune bike, şoreşa me vala derxînê, bi bin bixînê. Bi van êrîşan li seranserî herêmê re. Yanî em wekû tevgera jin va êrîşê ku niha li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî têne çêkirin, em van êrîşana êrîşekî li ser şoreşa jin dikarin pênase bikin. Ji ber ku bi rastî di hundirî vê şoreşê de meselen belkî beriya şoreşê em bibêjin jin meselen dengekî xwe hebe, rengekî xwe hebe, jin bikaribe em bibêjin temsîla xwe di nava Cihekî de bigire tiştekî wî rengî tune bû. Yanî bi giştî di rojhilatê navîn de jin di astekî belkî em bibêjin mamosteyek yan karek dikir yan xebatek dikir bes wekû jin û rola xwe û misyona xwe û di nava xebatê de cihê xwe bigirta tiştekî bi vî rengî tune bû. Yanî bîtir girêdayî zihniyeteke baviksalar bû zihniyeteke yan eşîrtî bû tiştekî bi vî rengî dihate çêkirin. Lê hema bi şoreşê re jin jî herikî nava qadên têkoşînê, herikî nava qadên jiyanê yanî cihê xwe wekû hevserok di hemî beşên jiyanê de girtin. Meselen di beşê siyasî de girtin, di beşê aborî de girt, di beşê em bibêjin leşkerî de girt. Meselen wekû YPJ Arîn Mîrkan meselen bi berxwedaniya xwe bi rastî jî yanî dikarîbû bi berxwedaniya Arînê, bi berxwedaniya Rêvanan yanî dengvedana xwe di cîhanê de çêkirin ku wekû YPJ. Em bibêjin çalakiyên fedayî mesela dikarîbûn dawî li terorê bianan. Yanî bi berxwedaniya Arînan bi rastî jî yanî dikarîbû di hundirî Kobanê de ku wekû jin wekû YPJ bibine sembola cîhanê yanî. Wekî din em bibêjin işte berxwedaniya jinan, berxwedaniya YPJ bi giştî yanî dengvedanek di asta cîhanî de hate çêkirin. Yanî niha demê ku em dibêjin Kobanê, demê ku em dibêjin şoreşa jin, belkî yekser berxwedanî Kobanê û şerê ku li Kobanê li beramberî DAIŞ'ê hate kirin tê bîra her kesekî. Yanî ji ber ku di wê derkê de bi rastî jî me got dengê jin, rengê jin, rola jin, berxwedaniya jin ku li hemberî terorê yanî bi rastî jî di astekî pirî li ber çavan bû û xwe îspat jî kir ji her kesî re. Fe ji ber vê yekê yanî bi rastî jî yanî niha demê ku mirov binirxînê û rewşa jin û rewşa ku berê tê de bû niha tê de bû yanî bi rastî jî yanî muqayese nabe yanî ji ber ku niha me got yanî di hemî qadên jiyanê de bi derfetên xwe bi îmkanên xwe dikarîbû yanî hetanî em bibêjin şerê ku li Bahozê di têkbirina DAIŞ'ê de roleke jin e pir erênî hebû yanî hetanî dawê heta yanî pirê caran mesela em bibêjin DAIŞ Ew ji ber ku yanî ew hêza hanê teror digot şte ku pêwîst nake ku ez li ser destî DAIŞ meselen digot heta di şerê xwe de DAIŞ digot gerek li ser destî jinekê ez nême kuştin ji ber ku ez norme cinetê yanî bi vî rengî pênase dikirin. Pir yanî tirsê wan ji jinan hebû, tirsê wan ku jin li ser destê jinan werine kuştin va pir hebû. Ev ji tiştekî neyî hindik e yanî di Berxwedaniya jin de rola ku jinê divê derketa listî careke din em bibêjin dikarin bibêjin rol û misyona xwe yê dîrokî ku di hundirî dîrokê de mesela careke din jinê pêşengtî dikir, jinê berxwedanî dikir. Bi şoreşa Bakur Rojhilatê Sûrî re dîsa careke din jin xwedî li serdema xwe derket ku Rêber Apo jî dibêje sedsala 21mîn sedsala jinan e, sedsala têkoşîna jinan li hemberî ew hêzên hanê desthilatdar, ew hêzên hanê nijadperest, ew hêzên hanê zayendperest e ku hebûna jinê ji xwe re xeter û tehdîd dibînin li ser desthilatdariya xwe. Fe di vê derkê de jin jî xwedî li erk û misyona xwe derket, xwedî li serdema xwe derket, rola xwe di hundirî vê şoreşê de lîst. Fe ji bo vê yekê niha ev êrişên ku li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî têne kirin, êrişekî li ser hevserokatî ye, êrişekî li ser sîstema jin e, êrişekî li ser azadiya jin e ku dixwazin rola jin asteng bikin. Meselen em bibêjin işte jinê bêhêz bikin di hundirî vê şoreşê de. Mesela şoreşa jin Werê vemrandin yanî werê binpêkirin. Fe ji bo vê yekê em dibînin mesela di her êrişeke ku çê dibê de tu yanî tu lê temaşe bikî mesela berî her tiştî jinan hedef dikirin. Taybet jinên hanê zana, jinên hanê ku em bibêjin di asta xwe bi asta xwe zanistî mesela gihîştine pêvajoyekî ku civaka xwe perwerde dikin, civaka xwe zana dikin, civaka xwe em bibêjin di alî di hemû aliyên jiyanê de perwerde dikin. Ji bo vê yekê, ji bo ku em bibêjin tirsekê di nava civakê de çêbikin, yekser berî xwe didine ji te jinên siyasetmedar in, jinên em bibêjin pêşeng in, jinên rêvebir herî zêde vana hatine hedefgirtin. Fe ji bo vê yekê em dibêjin ev êrişên ku têne çêkirin êrişekî li ser destkeftiyên jin in. Yanî niha di vê pêvajoyê de pêvajoyê ku em tê de jiyan dikin pêvajo yanî pêvajoyekî pir girîng û hesas e ji ber ku di hundirî vê pêvajoyê de yanî pêvajoyekî hebûn û tunebûnê yanî. Yan tikê em bibêjin têkoşînê bikî ji bo ku tu hebî, ji bo berdewamkirina hebûna xwe ku tu destkeftiyên xwe biparêzî yan jî meselen tu yê tune bibî ye. Fe helbete demê ku em bibêjin têkoşîn hebe, demê ku tu em bibêjin li beramberî dijmin serê xwe netewînî, demê ku tu nexwazî şoreşê te têk biçe, her tim di nava qadên berxwedanê de Em bibêjin bi şerê gelî şorişgerî ku Rêber Apo pêşkêşî me kir ku wekû felsefeyeke jiyanê ku gereke em bi şerê gelî şorişgerî li beramberî dijmin li kêrek em bibêjin hêzên xwe yên leşkerî çi bi asayîşê dibe bi parastina li parastina leşkerî dibe û çi jî bi qesetê ku gereke em bi hev re li kêlek hev di ku em bikaribin him li beramberî faşîzma ku li ser me em bibêjin him li beramberî em bibêjin ew Konsepta ku li ser me tê meşandin ku tevahî ew hêzên navdewletî ji cî xwe di vê konseptê de digirin û dewleta Tirk erkdar kirine ku êrişekî li ser me bike. Fe pêwîst dike di vê merheleyê de ku em jî bikaribin bi hev re va destkeftiyên xwe biparêzin. Destkeftiyên xwe jî parastin helbete min got jî bi tekoşînê, bi berxwedanê li kêlek şervanên xwe seknandine em bibêjin. Wekî din meselen şoreşekî ku bi rastî jî yanî dengvedanekî di astê cîhanî de çêkirî bi berxwedaniya xwe. bi bi em bibêjin bi tekoşîna xwe ve pêwîst dike ku em hebûna wê bidine îspatkirin, hebûna wê ji her kesî re ku çiqas dijmin bixwaze ku me tine bike hebûna xwe çêdike, desthilatdarî xwe berdewam dike. Ji bo me jî yanî em bibêjin hebûnê me û berxwedanê me û û ji bo ku demokrasî ku me dest pê kirî ew sîstema me yê demokrasî, sîstema me yê wekhevî, sîstema me yê demokratîk ji bo ku berdewam bike ji ve kêlek li kêlek wê gereke sîstemekî desthilatdar nemînê. Yanî her du yek yekê tune dike. Fe ji bo me yanî wekû projeya netewa demokratîk wekû sîstemekî ku azadiya jin ji bo ku berdewam bike gereke em li her derê asta xwe yê berxwedanê, asta xwe yê em bibêjin ji te çalakiyan berfereh bikin. Yanî niha banga me Ji bo ku destkeftiyên me ê şoreşa jin tune nebin, banga me li tevahî jinan heye li çar parçeyên Kurdistanê jinên ku ji bo demokrasî û ji bo wekhevî û ji bo azadiya jin di nava lêgerînê de ne pêwîst dike yekîtiya xwe çêbikin. Yekîtiya jinan di asta çar parçeyê Kurdistanê de were çêkirin û di asta cîhanî de jî dîsa yekîtiya jinan were çêkirin ji bo ku em bikaribin him li hemberî sîstemên ku dixwazin hebûna xwe li ser tunebûna jinan çêbikin him ew hêzên ku dixwazin Şoreşa jin meselen bi bin bixînin, tune bikin. Yanî li beramberî van gişkan ji bo ku em hebûna xwe misoger bikin û ji bo ku em destkeftiyên şoreşa jin biparêzin, pêwîst dike bi em bibêjin bi dengê tevahî jinan, bi rengê tevahî jinan ku em bikaribin him sîstemekî zayendperest e, him sîstemekî ku di azadiya jin de em bibêjin desthilatdariya xwe Azadiya jin tehdîdekî li ser desthilatdariya xwe dibîne. Ew sîstemekî bi vî rengî ye, her tim dixwaze jinê di qirkirina re, di qetilama re derbas bike. Fe li beramberî vê em jî dixwazin bi kombûna tevahî jinan, bi yekîtiya tevahî jinan, bi bi têkoşîna tevahî jinan ku em bikaribin sîstemekî bi vî rengî him faşîzm him jî desthilatdar ku em tune bikin.